Çavê bavê Hozan. Çavê min Gula Hozana. Her bijî, her bijî. Serdanek min li cem bavê Hozan bû. Piçkî rewşa wî ne ne dirist bû. Xem û xeyalî dûr çûbûn. Bêriya welat kiribû, bêriya dost û hevalên xwe kiribû em nizanim. Bênayê teng bû. Bênayê teng bû. Me xwest em piçkî wî haş bikin. Her bijî, her bijî bavê diyar. Wek kesê berberg porê wa dirêj dibe, hevalê wa yê helak porê wa dipirsinî. Ê me jî hevalekî me, mamostakî me aciz dibe, em di rojê tembûrê dixin. Erê bi Xwedê. Bo bênayî vebe. Tu wextê xwe munasib dihat. Xerabo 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 Te maqulo mal piro mal bê hesabo Ti qêmîşî mal.